Ev dem û hemû demê xweş bin guhdarên hêja û delal jinên ezîz em bi we re ne bêguman bi xelekek nû ji bernama jiyana dayikê. Xeleka me ya îro me bi dayikeke çêkin. Ev dayika han li Dirbêsiyê tê naskirin ji ber ku kar û xebatê mala jin jî dike her wiha di nava taxa xwe jî tê naskirin. Me bi hev re vê dayika han nas bikin ji ku derê ye, ji mala kê ye, keça kê ye, di jiyana xwe de çi qweyse kar û xebat kiriye her wiha çi qweyse zor û zehmetî di nava jiyana xwe dîtiye. Li kêleka wê kêfxweşiyek bêguman ji bona xwe ava kiriye. Em biçin bi hev re li mala wê, li jiyana wê guhdarî bikin û temaşe bikin. Bînerên me jinên ezîz silavên me herî taybet ji wan tevahiya bînerên me ku di riya dirbê CFM 101.5 me dişopînin her wiha li me guhdarî dikin. Ji xwe yekser dema em derbas bûn em hatin li kêleka dayika xwe Fatma rûniştin ji bo ku em pirsê xwe û jiyana yê bi hev dûr nas bikin. Dema te xweş bi yadê? Dem baş serçava. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wela hûn baş bin em baş in. Em jî baş in gelekî spas. Yadê Fatima tu bi xwe ji ku derê yî? Tu keça kê yî? Yanî hinek zanyarî li ser jiyana te wek nasnameya te çi ye? Ez bi xwe ji bajarê Dirbêsiyê me, ez li vir ji dayik bûme. Navê min Fatma ye. Navê bavê min Silhedîn e. Merûf in yanî Dirbêsiyê de mala Keleş. Belê. Yanî merûf in her kes wan nas dike. Tu bi xwe tu ji Dirbêsiyê ye û dema tu zewicî jî tu li Dirbêsiyê ma. Erê wexta ku ez zewicîm jî ji xwe laya apê min bû ew jî ji nefsa bajarê Dirbêsiyê bû. Me li vê derê jiyana xwe berdewam kir heta ana jî ji destpêka ku em ji dayik bûn û heta ku em zewicîn jî em di bajarê Dirbêsiyê diman em neçûn ti derê jî. Tu qet derneket dema ku êrîş hebûn her wekî din tu neçûyî deverên din. Na. Tu li vê dera ma. Em li vir man û em ji bajarê xwe derneketin û em dernakevin jî. Belê. Yadê niha ez vê pirsê ji te bikim. Te got hevjînê te leyê apê te ye. Zewaca we çawa çêbû û temenê te çi qeyse bû? Zewaca me ji xwe wexta çêbû ez temenekî biçûk bûm. Yanî emrê min 16 salî bû. Layê apê min bû çûn û hatin got ila hûn ê vê keçikê bidin me. Belê. Bavê min got ez nadim yanî keçika min biçûk e. Ji xwe nerîna min jî girt yanî got kanî tu çi dibêjî? Yanî temenekî biçûk me rê çi bêje? Min got ez nizanim yanî hûn zanin. Belê. Teban kir û nekirin yanî xelasiya xwe nekirin. Rabû me dan. Me dan hev rastî pir zehmetî me kişand. Ji ber çi? Ji ber ku temenekî biçûk bû û di demek kin de jî zarokek çêbû. Yanî herî a zehmetiya giran di wir de bû. Yanî emrê te çi qas bû wexta zaroka te yekê çêbû? Zaroka min çêbû emrê min 17 sal bû. Tu pir biçûk bû. Yanî ez di 16 dizewicîm ez di 17 salî bûm zarokek min çêbû ê ewil bû. Min zehmetî pir kişand. Belê. Ji ber ez zarok bûm û zarokek ket nav destê min de. Yanî min nikarîbû ez ê wî zarokî çawa îdare bikim, ez ê wî zarokî çawa mezin bikim. Teb'en feqîrtî jî dora xwe dilîze, tunebûn jî dora xwe dilîze. Herî zehmetiyek giran min kişand heta ku min zarokê xwe mezin kir. Rastî hevjînê me alîkar bû bi min re. Ber ferqî ortam û wî gelek hebû di nahiya emer de. Ew bi çi qasî ji te mestir? Ew teqrîben 10 sala ji me mestir. 10 sala. Bes alîkariyek pir bi min kir. Yanî him ji nahiya malê de, him ji nahiya zaroka de xwedîkirina wan de Belê. bi min re alîkar bû. Yanî digot ez nahêlim tu zehmetiyê bikişîne. Bes ema çi qasî got bi min re alîkar bijî, ema ez wek jinekê min zehmetî pir ser xwe didît. Ji ber ku ez biçûk bûm min tiştek fêm nedikir, min nizanîbû yanî mal e, mesûliyet e, zarok çêdibin bar pir giran e ser min. Ema ew baraya jî yanî heg bi çi hawî bû bi alîkariya hevjînê min ji xwe me derbas kir. Yanî heta ana jî em hîna wê jiyanê bi hev re derbas dikin. Bes ema zehmetî pir bû. Piştî golayê min yê ê mezin ji xwe çêbû, di dê din jî piştî wî çêbûn. Dîsa jî ew êş bû, ew zehmetî bû, ew feqîrtî bû em bêjin yanî ce mala bavê xwe me feqîrtî nedît. Rastî yanî her tiştê ku me dixwest ji me re hebû, îmkanî hebûn. Bes ema dema ku mala me bû li halê me, me pir zehmetî kişand. Ji ber ku hevjînê min jî tiştek senet destî tune bû. Yanî şifêr bû, li Mûsimê bû, li Bizarê bû. Şifêrî dikir, ser foksa bû. Yanî ça bû îdara em bêjin a rojane bû. Yanî zehmetiyek di van hawana de me pir kişand heta ku me ev zarok xwedî kirin. Yadê niha temenê te çi qeysê ye û çend zarokê te hene? Niha ji xwe mewalîdê min 78 e û sê zarokê me hene. Belê. Sê lawik in, keçik jî tune ne. Ji xwe xwesteka min min dixwest min digot înşallah her sê jî keçik bin. Erê. Ji ber ku keçik pir heniyeta wan pir e, atîfa wan pir e. Yanî keçik em karin bêjin gula hindir e. Ê lê ema Xwedê neda me yanî. Rast e. Sê lawik bûn ji xwe ê min î mezin şehîd ket. Belê. Şerê ê Rawiyê de. Û ê din jî niha ew jî tevlî kar û ê biçûk jî tevlî kar. Yanî her du zarokê min jî tevlî kar in. Û ji xwe ez jî kar û xebat niha dikim. Yanî û em karin bêjin yanî herî êş û herî zehmetî û herî te'ba ku me xwar em dîsa jî lê ne poşman in. Ji ber zehmetiya ku me xwar û keda ku me da ji bo vê şoreşê em ne poşman in li ser û heta em karibin jî em ê bikin yanî. Belê. Yadê te got tu jî kar û xebat dike, tu kar û xebatê mala jin dike. Çima te ev karê hanê hilbijart? Yanî çima te karekî din nekir, te taybet mala jin. Cihê ku li jina guhdarî dikin, pirsgirêkê wan çareser dikin, jinên ku mafê wan di alî malê de tune ku biaxivin li wê dera cihê wek ez bêjim hêviyeke ji bona her jinek ku zilm û bindestî dîtiye. Te çima ev kara hilbijart? Ji xwe rastî xwesteka min çi bû destpêkê de yanî ji min re digotin tevlî kar bib min digot na. Ji ber min digot yanî mal e, zarok in, biçûk in ez nikarim heqê wê bidêmê. Yanî wê kêmanî têkev mala min de, zarokê min de ez nikarim. Lê ema çi kar hebe ez hazir im bi we re yanî. Bes ema di hundirê saziyekê de min digot ez ê kêmaniyê têxê me yê ez ne hazir im ana jê re. Belê. Bes lê ema piştî ku şehadeta layê min. Rastî jî yanî wek hêzekê, wek xurtbûnekê, wek hîna ez ê çawa li keda wî xwedî derkevim, min destpêkê di di mala jin de ciyê xwe girt. Min di mala jin de ciyê xwe girt ji ber ku herî ê ku min zehmetî kişand, herî ku ê min êş xwar, dema ku temenê min biçûk bû ez zewicîm. Min jî xwest wek jinekê ez di mala jin de cî bigirim. Her jinekê ku dixwaze ku mafê xwe xwedî derkeve, her jinekê ku êşê dixwe, her jinek ku zilm li ser wê tê kirin, her keçikek ku bi temenê biçûk didin zewicandin ku ew jî kuştinek e. Min jî xwest ez di wir de kar bikim, kar û xebatê mala jin ji ber ku min jê hez kir. Wexta ku dema ku min jê hez nekira min nikarîbû ev kar jî berdewam bikira. Ji xwe ji 2015 de ez mala jin de kar dikim û heta ana jî berdewam e. Lê ema hezkirinek pir cuda di wir de heye yanî. Yanî heta ana ez dibêjim belkî wek zarokek min e min li dû xwe hiştî û ez meşiya me ji ber min pir jê hez kir. Yanî wexta dema ku jinek tê û êşa xwe bi min parve dike û ez dikaribim jêr çareseriyekê dînim ez pir pê kêfxweş dibim. Dema ku keçikek biçûçik ge em disekinînin ku neyê zewcandin ez pir kêf dikim. Ji ber ku ez zanim wê jiyana wê yanî wek a min be. Wê êşê pirî bixwe heta ku xwe ji wê astê derxîne. Yanî ji bo wilo min piranî ji kar û xebatê mala jin hez kir û heta ana jî ez karê xwe berdewam dikim. Lê em karin dîsa jî vegerin. Dema me yî em bêjin me herî zehmetî xwar berî şoreş bû dest pê bike ji xwe zarokê min biçûk bûn. Yanî min debara mala xwe em karin bêjin karê desta jî. Yanî me morîk çê dikirin, ê ser terebêza bûn, ê tawla bûn, heramê ser texta bûn. Me giş morîka çê dikirin. Yanî ew herî karekî zehmet bû. Herî karekî giran bû, bes ema min digot beraqe ez ê jî alîkariyê bi hevjînê xwe re bikim. Belê. Ji bo ku tiştê ku lazim bi ji min re ji bo malê ez bînim û ez nehêlim kêmanî têkeve aliyê mala min de û zarokê min de. Yanî min nedihişt ku mehrûmî tiştekî bibin. Tevî ku tinebûn jî û tevî ku zehmetî jî lê ema dîsa jî min ber xwe dida yanî. Yanî heta çi kar baya min digot beraqe çiqasî zehmet bi jî. Li ser min giran be jî û te'b be jî bes ema ez ê bikim. Ji ber ku min xwendina xwe temam nekir sefê. 80 heta 80 min xwend ji xwe ez necehîm ê niha û sebeb jî çi bû ku min nexwend temam nekir dîsa jî dewlet bû. Belê. Yanî dema ku berê me dixwend digot hûn ecnebî ne, hûn mektûm in. Yanî hûn herin bixwînin jî şehadet tune. Çima hûn kurd in yanî. Tiştekî we tune yî. Ê di wir de wek yanî nefsiya min jî ji xwendinê hat şikenandin. Min got mazal ez ked didim û ez te'b didim û ez dixwînim û ez dite'ebim. Belê. Ema piştî wê te'bê got tiştek nekev destê min jî de ez ê çi bikim jî yanî. Min ji bo wilo xwendina xwe jî temam nekir. Heta ê sefê 80 min bi dawî kir û ez neçûm ê niha. Ji xwe piştî wê bi salekê ez zewicîm. Belê. Yanî rastî cihê xemgîniyê jî belkî ku te xwendina xwe berdewam bikiraya tu qeysî biçûk nezewiciya. Lê rastî yanî demê berê de xelkên ku di jêr ji wan re digotin mektûm yanî hewiyê wan tune bû, nasnameya wan tune bû. Ev kesan nikaribûne xwendin bikirana, ne xaniyek dihat ser navê wan. Yanî wek bêmaf bûn. Li dew li cîkî jiyan dikirin bêmaf bûn. Tadebûnek pir mezin Li jina jî hat, li zilaman jî hat, bi rengekî giştî. Yadê em hevkî van êşa ji bîr bikin. Niha em derbasî kîjan malê dibin, em dibînin bexçe heye. Çima dayik roj bexçe hez dikin, dixwazin bexçeya çê bikin? Çima ev yek heye? Ji ber dayik tebîeta wê ji xwezayê hez dike. Ji ber ku ew di hundirê xwezayê de wek jinekê yanî em bêjin ew xwezayê diafirîne, ew çê dike. Ji ber wilo ez jî yanî di hewşa min erê biçûçik e jî. Bes ema min hinek wilo şênkayî lê çandî ji ber ku ez şênkayê hez dikim. Yanî min got wexta hewşa min fire baya hîna pir hewşek wilo xweşik heba ji bo dara jî taybet nefesa me re oksîcîna me re yanî wexta me re aciz dibe bêhna me re teng dibe yanî ana yek jî ez wilo me. Ez aciz dibim bêhna min teng be ez derim ji xwe re nav wê şênkayî. Ez rûdinim ji xwe re wilo hebkî Bêhna min derdikeve, el wê şêngayê dinerim ez dibêm qey yanî însanek û mir dipeyivin. Belê. Ji ber xwezayî pir xweş e û wek taybet jin her jinek ji xwezayê hez dike. Belê. Yadê ji bilî van kara giştikî te çi kar û xebatê wekî din kiriye? Yanî te got te karê desta jî kiriye, tu kar û xebatê ê mala jin jî dike, saziyê girêdayî rêveberiya xweser, tu mala xwe jî bi rêve dibe. Hevjînê te yê her du kurê te ne Xwedê wan ji te re bihêle. Tu çawa vê dika çawa vî karê hanê bi giştî tu tensîqê dixi nav de û karekî te yê dinê mesen hîwayetek te yê dinê heye yan na? Ji xwe ji bo kar karê malê û him karê ji derve yanî ne tenê mala jinê jî him wek komînê malbatê şehîda jî ez kar dikim. Belê. Wek hêza cewherî jî ez wek endam tê di kar dikim. Yanî min çawa kirî tenzîmek min ji xwe re daniye. Dema bi ro ji karê ji derve re yê. Belê. Dema ku ez têm malê êvarî karê min î malê yê. Ji ber ku ez yek tenê me yanî ne keçikê me hene û ne bûkê me hene. Ez tenê me ez zanim yanî min nîzamek ji xwe re daniye ez têm malê ez karê xwe dikim. Ez şîva wan çêdikim. A di rojê yanî ew ew malbant jî elimîne ser vê. Tiştê ku min ji wan re danî. Belê. Yanî xelas ew jî tên şîva wan hazir e, çekê wan şiştî ye, karê wan kiriye. Yanî ti kêmaniyê em bêjin em naxin mala xwe de jî, em naxin karê xwe de jî. Bes çi kêmanî heye ji nahiya wacibata de ê malbatê kêmanî hene rastiyekê ji ber ku kar pir e, şoreş e, kar pir e, kêmanî dikeve wacibatê malbatê de. Lê ema heta em karibin jî em Wek nîzamekê ji xwe re çêdikin. Taybet ji bo malbata min. Yanî ez nahêlim ku kêmanî têkeveyî. Ji ber zarokê min jî mezin in ji xwe yê biçûk tune ne. Ew jî tevlî kar û xebat in. Belê. Min nîzamek ji xwe re çêkirî ji bo karê ji derve jî û ji bo karê malê jî. Yanî ez zehmetiyê nabînim. Yanî pir xweş ser min rehet e. Dema gelek ji min re dibêjin yanî tu çawa karê ji derve û karê malê dikî û tu nateevi. Ez jî dibêjim ji ber ku ez ji karê xwe hez dikim ez nateevim. Belê. Yanî ez karê xwe jî û karê mala xwe jî ez nîzama wê çêdikim, ez astengiya pê re nakişînim. Belê. Yanî bi rastî ez bi xwe ez qet wan kesa eil nakim dema dibînin jinek gelek kara dike. Yanî ka ev jin ev jin ev hêza hanê ji ku tîne? Yanî tu dibîne zilam ku karekî dike meselen ji siba zû heta êvarî karekî dike tiştekî din nake ne firavînê çêdike ne malê paqij dike ne zaroka xwedî dike tiştekî nake. Hew tenê bî ku karekî dike tê malê dibê wela ez feritîm. Û niza ka ji mir nigê min têxin nava vê û nizanim ji mir çi bikin. Yanî ev giştik li cim zilame heye ji taybetmendiyê wan zû diteebin. Rast navê zilam bi hêzê derketî û wilo xurt in lê bi rastî jin ji wan xurttir e. Jin kar dike, xebat dike. Ti cihê xwe di nav saziyê rêveberiya xwe ser digire, ti cihê xwe di alî leşkerî digire. Di mala te jî paqij e. Zarokê te jî te te bi şîr û şekir te wan mezin kiriye û li kêleka ve hanê giştikî ti ti tiştekî ji bona xwe dike. Yanî dibêjin însan ku ji bo xwe jiyan neke ew însan ne ji tiştekî re ye. Ti jî ji bo xwe jiyan dike. Hedefek te armancek te heye tê wê bi ser xîne. Rast e ji xwe her jinek gerek ji bo xwe jiyan bike. Destpêkê ez ji bo xwe dikim. Yanî wexta ku ez ji bo xwe dikim ez çi ji bo xwe dikim ez xwe zane dikim. Ez xwe pêş dixînim. Ez wek jinekê xwe nas dikim. Yanî ez jin im ez karim her karî bikim. Ne tenê zilam karin naa. Bil'ekis zilam nikar vî karê jin dike bike. Belê. Ji ber jin kari deh kara bi hev re bike. Yanî ana min got ez çend kara bi hev re dikim, bi ser dijî mesûliya malê û zarok û xwarin û çek û her tişt ez tenê me. Şexsek tenê me lê ema zilam nikare. Heta hevjînê min ji min re dibêje dibê ma qey tu nateebe? Dibêjim na ez nateebim. Xelas yanî hêza me heye, qeweta me heye, îrada me heye. Ez dixwazim ez xwe pêş xînim, ez dixwazim ez xwe nas bikim. Ji ber ku ez jin im. Yanî heqwasî ew salê ku derbas bû, heqwasî êş, heqwasî zehmetî rastî jî me nizanîbû em em kî ne. Em kî ne û em ê çi bikin? Tenê me di malê de û di zaroka de em ê çawa debara wan bikin, em ê çawa îdara wan bikin, em ê çilo mala xwe pêş xînin, em ê çilo mala xwe mezin bikin. Em tenê di wan tiştana dimabûn. Lê ema rastî jî piştî ku vê şoreşê dest pê kir, ew fikir û felsefa Rêber Apo bela bû, bo wek jin me xwe nas kir yanî. Em dinerin hîna jî pir kêm em mane. Hîn jî pir kêm em mane yanî. Em dixwazin em hîna jî pêşkevin û em hîna jî xwe bêtir nas bikin û wek jina kêleka xwe jî em hîna bi xwe re wê rast bikin, em wê jinê jî bi xwe re ava bikin. Em jiyana wê jî nehêlin ku ew zehmetiya ku li ser bê kirin, em wê jinê jî ji wê astengiyê derxînin yanî. Belê. Gelekî spas Yadê. Saeta te xweş be. Ser van axaftinên cewherî ku te ji me re got, ser vê banga te xweş ku tu dixwaze her jinek ji wê çarçoveya teng derkeve û îdenê kar û xebat ji bona xwe jî bike, saeta te xweş be. Saeta we jî xweş be, em jî spasiya we dikin û em dibêjin hûn bi xêr hatine. Gelek spas. Û em jî bi hêvî ne dengê me bigihêje her jinekê û her jinek xwedî hêz be û xwedî îrade be Û ew barê ku jê tê xwestin, ew yanî tiştê ku jinê tê xwestin taybet ê ku serokatî ji me dixwaze, em wî tiştî pêk bînin û em li ser bimeşin. Banga me ji her jinekê heye ku li ser vê fikrê bimeşin û berdewam bikin heta ku jin xwe azad bike û rêberê xwe jî bi xwe re azad bike. Gelekî spas, saeta te xweş be. Sax be, saeta we jî xweş be. Jin bi hêz û îrada xwe hêjayî ku her kes bi her du desta ji wê re çepkaxîne. Ji ber beriya niha jî me anî ser ziman mêvana me dayika me jî anî ser ziman got ku jin kar hezar karî bike. Karê kar û xebat û malbat û jiyanê Û çi jê bê xwestin bike jî û qet naweste. Westebûn li cim vê dayika hanê tune ye. Jinên ezîz em ji bona we jî vê hêza xurt her tim û tim hêvî dikin ku hûn qet bi temenê zarokatî nezewicin, bil'ekis kar û xebat bikin ji bo ku pêşerojeke baş ji bona we jî hebe. Ta vê kêliyê bi xatirê we.